Radyoya Dengê Gel, dengê to yê hawlatiya. Ji navenda nûçan Radyo Dengê Gel dem baş ku derên hêja îro 29 Gulanê 2024 çarşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja em nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Mustafa Karasu ji ANF'ê re axivî nirxandinên girîng kir. Dayikên Aştiyê ji bo piştgiriya ji bo girtiyan berê xwe dan Enqerê. Piştî deh salan gora komî ya Kora Elo Enter hate vekirin. Hêzên Îranê kolberek kuştin. Li gorî Rêxistina Efûyê Navnetewî di sala 2023 an de 1153 kes hatine îdamkirin. Belê guhdarên hêja niha jî berfirehiya bultena me pêşîn berê xwe bidin nirxandina Mustafa Karasu endamê Konserê Bira Koma Civakên Kurdistan KCK Mustafa Karasu ji Ajansa Nûçan ANF'ê re axivî bi berfirehî li ser tecrîd û têkoşîna ji bo şikandina tecrîdê kir û got, Bi têkoşînê û çalakiyên afirîner em dikarin tecrîdê bişkînin. Endamê Konseya Rêveber a KCK Mustafa Karasu bi bîr xist ku akp polîtîkaya xwe li ser tasfiyekirina têkoşîna azadiyê ya gelê Kurd ava kiriye û dixwaze Kurdan qir bike. Serhildana pêşî ya Rêber Apo avakirina têkoşîna azadiyê ye, serhildana li dijî polîtîkaya qirkirinê ye. Rêber Apo bi tespîta Kurdistan mêtîngehe dest bi têkoşînê kir. Polîtîkaya qirkirinê beriya her tiştî li ser Rêber Apo tê meşandin. Çavkaniya polîtîka û kiryarên qirkirinê ev yek e. Şaş e, mirov polîtîkaya li hemberî Kurdan tê meşandin ji polîtîkayên li deverên din ên cîhanê li hemberî gelan û neteweyên pêk tê cuda binirxîne. Ev nêzîkatiyeke polîtîk a şaş e. Li qada siyasî ya Kurd li nava dostên Kurdan nêzîkatiyên bi vî rengî yên şaş têne dîtin. Rabûna li ber tecrîdkirina Rêber Apo û têkoşîna ji bo azadiya wî tê wateya têkoşîna ji bo azadiya gelê Kurd. Ger em têkoşîna ji bo azadî, ewlekarî û tenduristiya Rêber Apo nekin navenda têkoşîna azadiyê ya yekbûyî, Em ê nikaribin vê têkoşînê bi rengekî rast bimeşînin. Eger netewek, rêxistinek û tevgereke siyasî xwedî li rêberê xwe yê dilgirtî dernekevin, hingî nikarin xwedî li xwe derkevin, nikarin têkoşîneke azadiyê bimeşînin. Mustafa Karasu da zanîn sedema Zordarî û dijminatiya desthilatdarî AKP-MHP ya li demokrasiyê, zext û bêhiqûqiya li Îmraliyê ye û wiha got, Feraseta astengkirina belavbûna fikrê Rêber Apo û mîsogeriya azadiya wî bi xwe re zextê tîne. Gelê me dibêje eger Rêber Apo hîn jî dîlgirtî be ev yek rexnedayîna me ye. Wê demê divê em berpirsyariya rexnedayînê bi cih bînin li çar hêlên Kurdistanê û derveyî welêt bi awayek çalak tevlî vê têkoşînê bibin. Derbarê çalakiyên çêdibin de jî endamê Konseya Rêveber a KCK Mustafa Karasu wiha got, Dema têkoşîna azadiyê ya ji bo Rêber Apo hate mezinkirin, hingî wê azadiya Rêber Apo û azadiya gelê Kurd mîsoger bibe. Azadiya Rêber Apo di heman demê de têkbirina polîtîkaya qirker, mêtînger e, pêşîvekirina li demokratîkbûna Tirkiyeyê ye. Ji bo wê divê asta têkoşîna heyî li her qadê bê bilindkirin. Girîng e çalakiyên ji bo azadiya Rêbertî veguherin çalakiyên bi beşdariya bi dehhezaran kesî. Serhildana li Wanê nîşanê me da. Dema civakên mezin tevlî çalakiyê bûn, encam çawa tê wergirtin? Lazim e şêweyên nû yên rêxistinî û çalakiyan bê peydakirin. Bi çalakiyên dubare, bi bangên li dewleta Tirk, CPT û Konseya Ewropayê encam nayê bidestxistin. Lazim e bi rêbazên afirîner gel xwe birêxistin bike, tevlî çalakiyan bibe. Belê guhdarên hêja helbet em nûçeyên derbarê tecrîdê de berdewam bikin lê weke nûçeyekî lezgîn destê me de em dixwazin bi we re parve bikin ev jî derbarê tevgera leşkeriya dewleta Tirk de ye. Li Xîzanê tevgera leşkeriya dagirkeriyê dest pê kir du gundî kesên ji gund hatin biçavkirin. Hate zanîn dewleta Tirk li bejahiya gundê Tasûhê yê Xizana Bitlîsê Dest bi tevgera leşkerî ya dagirkeriyê kir. Tevgera leşkerî jî 28 Gulanê şeva sêşemê dest pê kir. Ango şevê din. Çavkanên xwe cî dibêjin gelek leşker û cerdevan. van tevlî Tevgera leşkerî ya dagirkeriyê bûne li gorî agahiyan jî di vê tevgera leşkerî de jî Secehattîn Karabaş ê 76 salî û Şeref Yilmaz ê 75 salî hatine binçavkirin. Belê Profesor George Auerheimer got li gorî standartê navnetewî tecrîd îşkence ye. Pedagogê Alman Profesor George Auerheimer ku heya teqawidbûna xwe li Fakulteya Zanistên Mirovî ya li Zanîngeha Kölnê weke profesorê perwerde nav çandî kar dikir, di pêvajoya tecrîda li Îmraliyê weke îşkence pênase kir. Da zanîn tecrîda mutlaq a li Îmraliyê bi tu awayî nikare bê rewakirin, hewce Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan serbest were berdan. Di heman demê de anî ziman ku gelek serlêdanên ji bo hevdîtina bi Rêber Apo re hatine redkirin an jî bê bersiv hatine hiştin wiha got. Dadgeriya Tirk bi dehan sal in Abdullah Öcalan di hucreyê de radigire. Li gorî peyvanên navnetewî ev yek îşkence û nayê qebûlkirin. Bi qasî zanim Öcalan alîgirê vê yekê ku di navbera Kurdan û Tirkan de aştî pêk were. Divê tecrîd bê dibidawîkirin. Danûstandin di sala 2013 û 15 jî bi bîr xist. Auheimer diyar kir ku rejîma heyî ya Tirkiyê divê li rêya danûstandinê ya beriya bi salan bi nûnerên Kurdan re vekir vegere. Gava wê ya destpêkê jî berdana Abdullah Öcalan e. Belê di navbera sala sala sêzdan de wê Kurdistanî li Strasbourgê bin yekê Heziranê jî li tevahiya Ewropa li qadan bin. Pêngava ji Rêbera Pora Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî ji dehê Cotmeha 2023 an ve Heta niha didome lê bêdengiya saziyên eleqedar jî dewam dike. Nobeta ji Öcalan re azadî li ber Komîsyona Ewropayê di 25 Hezirana 2012 de dest pê kir. 12 salên xwe têjî dike dikeve sala sêzdan. Berdevka KCDKE Zubeyde Zumrut pêngava ji Rêbera Pora Azadî ji pirsa Kurd re çareserî diyar kir ku di çarçoveya pêngavê de Du bernameyên mezin li pêş wan hene. Zubeyde Zumrut da zanîn ku Konseya Ewropa CPT pêkanîna dij hiqûqî tecrîdê nabîne wiha got, CPT tecrîdê qebûl dike lê dibêje bi sedemên siyasî daxuyaniyê nadin. CPT saziyekî serbixwe ye lê mixabin di mijara Îmraliyê de tiştekî parve nake. Weke encama berxwedana Rêber Apo 25 sal in li Îmraliyê dide, îro bi hezaran dost, rewşenbîr, nivîskar, akademîsyen, parêzer, Di pêngava azadiyê de cih digirin. Zubeyde Zumrut li ser çalakiya ji Öcalan re azadî ya li ber Konseya Ewropayê jî wiha got, Çalakiya li ber Konseya Ewropa danzdeh sal li pey xwe hişt. Heta niha tu gelî çalakiyek wiha nekiriye. Danzdeh sal in havîn û zivistanê nobeta azadiyê hate girtin. Gel azadiya xwe bi azadiya Rêber Apo de dibîne û nas dike. Naskirina ziman, nasnameya xwe bi têkoşîna 50 salan a serokatiyê dibîne. Ji bo vê jî 12 salan bêyî şûnde gavê bavêjin têdikoşin. Zubeyde Zumrut destnîşan kir ku bi wesîleya salvegera sêzdan a çalakiyê ew ê hin bang û peyaman bidin û wiha pê de çû. Roja 25 Heziranê wê nobet ji dostan û dîplomasiya Komîteya Têkilên Derve re were dewirgirtin. Tevlîbûnekî girsî dê pêk bê û em ê peyamên xwe bidin. Divê CPT jî demil dest biçe greva Îmraliyê û daxuyaniyê bide. Divê Konseya Ewropayê jî berpirsyariyên xwe pêk bîne. 25 Heziranê wê çalakiya Strasbourgê pêk bê. Dîsa yekê Heziranê jî wê bi pêşengiyê Yekîtiya Hêzên Demokratîk a li Ewropa li hemû welatên Ewropayê gel ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û şikandina tecrîdê dakeve kolanan. Belem berê xwe bidin Şengalê li Şengalê xebata ji rê ji bo Rêber Apo Rêber Apo mêvanê mala me ye berdewam dike. Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî ta jî di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re azadî ji Şengalê re xweserî de Çalakiya bi dirûşma Rêber Apo mêvanê mala me dabû destpêkirin dewam dike. Di çarçovê çalakiyê de jin li gund, navçe û navenda Şengalê mal bi mal digerin. Wênên Rêber Apo broşûra ku kurtêjiyana wê didin belav dikin. Endama Koordînasyona Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ Şemê Remo got, Heta gihîştina hedef û armanca xwe em ê hemleya xwe ji bo Rêber Apo bidomînin û fikrê wî jî bi hemû jinan bidin nasandin. Heta dinyayê jî em terka vî fikrî û vê felsefê nadin. Em me xwe bi xwe bi rê ve biriye. Em sazî dezgehê di xwe me dayne avakirin bi fikrê serokatî. Nuha kî çi bîje jî heta dinyayê jî em tune nabin. Çi dibê bila bibe jî em tune nabin û em serokatî ji bîra nakin û em piştgiriya hemla xwe dikin heta. Deqîqa taliya dawî jî em ê piştgiriya vê hemlê bikin. Kî jine li kê derê bê, vî fikrî nas neke, em ê vî fikrî pî bidine naskirin. Em ê vê felsefê pî bidine naskirin, xwe bi xwe bi rê ve bibe. Bangewaziya me bi rastî jî ji her jinekê re heye. Ne bi tenê jinê Dêzîdî, ji her jinekê re heye. Kî jine li kê derê bê, xwe li ser vî fikrî bide naskirin, xwe li ser vî fikrî xwe perwerde bike, xwe li ser vî fikrî bi rê ve bibe. Em nabêjin însanek cebr were tevlî me bibe. Bes feqet li ser vî fikrî û vê felsefê daxwaziya me ji her jinekê heye, çi şîî bê, çi ereb bê, çi sinnî bê, çi êzîdî bê, çi çi tişt bê, çi kurd bê, bangewaziya me ji her jinekê re heye vî fikrî bi xwe bide naskirin, xwe bi xwe bi ser vî fikrî bi rê ve bibe. Em li pî vê ewê ne. Bi rastî jî em dixwazin ev fikir bête belakirin. Em dixwazin ev fikir bête naskirin jî. Belê dayikên aştî ji bo edaletê dê biçin Enqerê. Dayikên aştî û xizmên girtiyan di çarçowe ji bo Rêber Apo Azadî ji bo pirsa Kurd ji çareserî destekê didin çalakî girtiyên siyasî û her roja duşemê jî li ber girtîgehan çalakî dikin. Îro ji Wanê derketin rê diçin Enqerê. Ji dayikên aştî Emîne Engûdar diyar kir ku ew dixwazin aştî were vî welatî wiha got, Em ji bo bibin dengê girtiyên siyasî diçin Enqerê. Divê vê zilma li girtiya li girtîgehan û derve dikin rawestînin. Medîne Kıyak jî got, Em naxwazin ji girtîgehan cenaze derkevin. Bi hezaran dayikên aştiyê her roj banga aştiyê dikin. Em şer naxwazin, doza me doza aştiyê ye. Divê deriyên girtîgehan vebin, dibêjin em xwişk bira ne. Eger rast be divê bira bira nekuje. Gulbeyaz Mehcî jî da zanîn ku tecrîda li ser Rêber Apo sînorên tecrîdê derbas kiriye û got divê dem li dest tecrîd rabe ji bo dawî li vê zilmê were em diçin Enqerê êdî bes e. Saadet Dogma jî got em tecrîd û yên tecrîdê dimeşînin şermezar dikin. Dem hatiye aştî were vî welatî êdî şer bi dawî bikin. Tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan Rakin. Wekî dayîkan em ê biçin ber deriyê Wezareta Edaletê bang li Raya Giştî ya Tirkiyeyê bang li desthilatdarî û cîhanê bikin dawî li vê zilmê bînin. Dayika Esmer Afşin jî da zanîn ku wekî dayikên dilsozên azadiyê diçin Enqerê û wê li Enqerê bi ruhê berxwedan li Wanê jî çalakiyê zindî bikin. Li HPG derbarê êrîşên dewleta Tirk û çalakiyên gerîla de daxuyanî de daxuyanî navenda ragihandin û çapa min HPG jî wiha ye li herêma Şehîdêlîl a Rojavayê Zapê gerîlayên hêja serî 27 Gulanê li qada berxwedanê ya Girê FM bi çekên giran çalakî kir. Hema rojê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî jî bi çekê giran çalakî pêk hat. 27 Gulanê li Girê Amediyê Li Girê Berxwedanê Amediyê jî bi çekên giran û nîv otomatîk du çalakî pêk hat, yek ji wan jî ji aliyê Yêja Serê ve hat lidarxistin. 27 Gulanê ji li qada Berxwedanê a Girê Amediyê li hemberî dagirkerên dixwestin sîstema radarê bi cih bikin, bi şêwazê sekvanê çalakî pêk hat, sîstema radarê hat îmhakirin. Derbar êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker ên bi teqemeniyên qedexekirî jî HPG wiha got, 27 û 28 Gulanê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tunelên şer ên li qada berxwedanê Agirî FM 63 caran bi gazên kîmyewî yên bi jehr, sê caran jî bi teqemeniyên qedexekirî. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tunelên şer ên li qada berxwedanê Girê Cûdî jî 12 caran bi dronên bombebarkirî. 28 Gulanê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tunelên şer ên li qada berxwedanê Girê Amedê carekê bi teqemenên qedexekirî hatin bombekirin. Her wiha 27 28 Gulanê jî li herêma Qendîlê qada Karox carek, li herêma Xakurkê qadên Sinînê, Lolan, Girê Berbizina, Girê Şehîd Hewar şeş caran, li herêma Zapê qada Berxwedêna Şehîd Îbrahîm carekî, li herêma Garê qadên Deşta Kafiya Zêwkê çar caran, li herêma Metîna qada Berxwedênê ya Beşîrî carekê bi giştî 13 caran bi balafirê şer, 28 Gulanê jî li herêma Metîna qada Berxwedanê ya Şêlazê Bi helîkopterên êrîşê hatin bombekirin. HDP'ê got, Fermandar Hevrê Çiya di êrîşa dijmin de şehîd bû. HPG ji bo fermandarê nemir Şehîd Hevrê Çiya dibêje, Zarokê hêja û şoreşgerê egîd ê xelkê me yê Rojhilatê Kurdistanê Hevrê Çiya, Adara 2024 an di êrîşa dijmin de şehîd bû. Wî pergala modernîteya kapîtalîst jiyana Ewropayê red kir û berê xwe da çiyayên Kurdistanê. Heval Hewrê di gerîlatiyê de xwe zû pispor kir. Wêrekî, vîn, israr û hewldana wî rê li ber serkeftinên girîng vekir. Heval Hewrê weke şêrekî. Wî dimeşiya ser dijmin. Weke bazekê xwe berdida ser wan û dizanî bê çawa pença xwe li wan bixe. Bi vî rengî bû mînaka zelal a fermandariya fedayîtiya Apoyî. Ew bû yek ji fermandarên sembol ê gerîlatiya modernîteya demokratîk. Bi serkeftinên xwe destanên nû li dîroka me ya têkoşînê zêde kir. Wê ev dilsoziya bi nirxên me yên neteweyî re ew ast û sekna wî timî rê nîşanî me bide. Em sersaxiyê ji malbata hêja ya heval Hewrê Çiya, welatparêzên Rojhilatê Kurdistanê û tevaya Kurdistanê re dixwazin. Nasnameya şehîd wiha ye. Mosle Qezîzade, bi nasnav Hewrê Çiya, navê dayik Ferîşte, navê bav Burhan li Ciwanro ji dayik bûye, Adara 2024 an de li Zapê şehîd bû. HPG wiha qala şehîd Hewrê Çiya kir, Ji bajarê Rojhilatê Kurdistanê Ciwanro ye û di nava malbateke welatparêz de tê dine. Ji ber ku malbat bi nirxên welatparêzî û neteweyî ve dilsoz e, ew jî li gorî cewhera kurdayîtiyê mezin dibe. Hê di zarokatiya xwe de ji bo debara malbatê di gelek karan de dixebite. Ji ber pirsgirêkên siyasî û aborî malbat koçî Almanyayê dike. Timî rewşa Kurdistanê ji nêz ve dişopîne. Ev yek berê wê dide nav kar û xebatên ciwanên şoreşger û welatparêz. Rêber Apo baştir nas dike û bawer dike ku azadiya rasteqîn a li Kurdistanê bi felsefeya wî pêkan e. Ev jî berê wê dide çiyayên Kurdistanê. Bi beşdariya xwe ya cewherî û durustî bala tevaya hevriyên xwe dikişîne. Fêm dike ku Cewhera pkk fedayîtî ye û tevaya jiyana xwe fedayî vê xetê dike. Di gelek waran de xwe pêş dixe ji ber ku di her xebatê de encamgir e, hevriyên wê jê ewle ne. Ji bo meşa xwe ya şoreşê jiyan û têkoşîna xwe li ser xeta fedayî bidomîne, beşdarî hêzên teybet dibe. Ji ber ku xwedî wêrekiyeke bêhampa ye, dibe fedayiyeke ku kes nikare rê li ber bigire. Ti carî tawîz ji armanc û pîvanên xwe yên fedayîtiyê nade. Bi israra xwe ya çûyîna qada şer, pêşî li Zapê di yekîniya bi tevger a Şehîd Cumalî Çorum de cihê xwe digire. Terzê fethê yê sîlehan ji ser dagirkeran radike, dikeve çeperên dijmin û derbên giran lê dixe, pratîze dike. Di ser de tecrûbeyên girîng bi dest dixe û dibe fermandareke fedayî yê Apoyî. Piştî 2022 an di asta fermandariyê de beşdarî berxwedana li Zapê dibe. Hem sala 2022 an hem ji sala 2023 an di derblêdana giran a dagirkeriya Tirk de bi roleke girîng radibe û dibe diyarker. HPG di dawiyê de got, Heta fedayiyên Apoyî yên mîna Hewrê Çiya hebin, wê dengê gelê me gur, hêviya wî zindî, baweriya wî mezin û serkeftina têkoşîna me teqez be. Em soz didin ku layiqî bîranina wî bin û têkoşîna xwe mezin bikin. Dewleta Tirkî dî di araziyê Kurdistanê de nikare ser rehet rehet tev bigere. Ji ber ku bi serkeftinê ve em girêdayî ne û em di vî baweriyê de nîje min ser bikevîn. Tebî ev çalakî destpêkî ji bo hevalê zindan ser navê hevalê zindan ev çalakî pêk hat û hemû hevalê ku di pengavê bazên Zagrosê de û hemû hevalên şehîdên bên salê dawî de hat kirin. Ji bo hevalê ku tunelên da ber xwe dan dewleta Tirk ev çend salên dawî mirov dikare bêje ev salên du salên dawî ya di ev salên dawî pir bi xurtî gazên kîmyawî, çekên kîmyawî bikaranî li hember hevalê me. Hevalê ku di tunelên da ber xwe didan bi çekên kîmyawî şehîd xistin, ne di şes cesaretê wî de bûn bi van hevalan re ketine şerekî sîngê sîng. Yanî hemû cûre çekê ku belkî di nav netewiyê de qedexe ne, dewleta Tirk li hemberî gerîla kar aniye. Tiştê ku niha dewleta Tirk li hemberî gerîla kar bîne nemaye. Dewleta Tirk bi desteka dewletên derve, bi desteka NATOyê, hemû sîlahên NATOyê, hemû sîlahê ku hatine qedexekirin li hemberî gerîla kar tîne, hema encam nagire. Li hemberî wî îradeyekî sekiniye, li hemberî wî bîr û baweriyekî sekiniye. Ji ber wî jî dewleta Tirk nikare. Çiqas çekê kîmyayî ji kar bîne, çi sîlahê ji kar bîne, nikare bi ser bikeve. Ji ber wî jî dewleta Tirk wî salên xwe yê dawî jiyan dike. Yanî ev salê xwe yê dawî dixwaze çi destê wî de heye bi kar bîne, ema encam nagire. Yanî ev ya 100% e. Belê Mustafa Karasu got rabûna li ber PDK'ê erkekê netewî ye. Endamê Konseya Rêvebera Koma Civakên Kurdistan KCK Mustafa Karasu di hevpeyvîna li gel ANF'ê de hevkariya PDK'ê bi dewleta Tirk û rewakirina êrîşên li ser gerîla jî nirxand. Mustafa Karasu da zanîn dewleta Tirk bi dehan sal e êrîşê herêmên parastina medya dike wiha got, Di van sê salên dawî de êrîşên xwe zêde û berdewamê kir. Ev êrîş bi temamî hewldanên ji bo dagirkeriyê ne. Dewleta Tirk li herêma ku dagir kiriye wê ji wir neçe. Dema firset dît wê hewl bide Başûrê Kurdistanê tev dagir bike. Gelekî li ser Kerkûkê disekine. Rêxistinbûna li wir lazim e wekî amadekarê ji bo dagirkeriyê bê dîtin. Li Başîka baregehekî ava kiriye. Tevî Iraqê got dest ji wê baregehê berde jî dest jê berneda. Der firsendê de dibêje wîlayetên Mûsil û Kerkûkê di nava mîsakê mîlî de ne û yên wan e. Rastiyekê dewleta Tirk heye dijminê Kurdan e û dixwaze Kurdan qir bike. Li ser berxwedana gerîla jî Mustafa Karasu got, Êrîş bi berfirehî dewam dikin. Li hemberî vê bi taybetî ji payîza 2013 an ve biborînim ji payîza 2023 an ve berxwedanekî dîrokî tê meşandin. Derbê giran li artêşa Tirk tê xistin. Dewleta Tirk leşkerên ku nikarin şer bikin vedikişine li şûna wan yekîneyên nû bi cih dike. Ji ber ku nikare encamê bigire Hewl dide PDK'ê tevlî şer bike. PDK li qadên nêzî yekîneyên yekîneyên dewleta Tirk qereqolan ava dike ku piştgiriya lojîstîkê bide wan, wan biparêze. Bi navê yekîneyên sînor ên Iraqê ku piraniya wan ji aliyê PDK'ê ve hatine tespîtkirin, dorpêç li ser gerîla zêde dikin. Mehên dawî armanca esasî ya serdanên li Bexda û Hewlêrê tasfiyekirina gerîla bû. Dewleta Tirk bi projeya rêya pêşvebirinê dixwaze Iraqê tevlî vê armanca xwe bike. Mustafa Karasu da zanîn PDK'ê YNK'ê dike hedef. û dixwaze tevlî şerê dagirkeriyê bike û wiha domand, Ji bo tasfiyekirina gerîla û têkoşîna azadiyê dixwazin yenekê bikin hevkarên êrîşên xwe. Bi taybetî dewleta Tirk û PDK'ê di vê mijarê de jî hevkariyê dikin. Dixwazin êrîşên dewleta Tirk ên li ser qada YNK'ê rewa bike. PDK israr dike dewleta Tirk zextê li YNK'ê zêde bike, xiyanetê wê têrê nake, dixwaze YNK jî tevlî polîtîkaya xiyanetê bike. Şerê li dijî PKK'ê weke şerê hemû hêzên siyasî û partiyên li Başûr nîşan bide. Derbarê girîngiya li hemberî hevkariya PDK û dewleta Tirk jî Mustafa Karasu wiha got, PDK piştgiriyê dide dewleta Tirk ji bo pkk tasfiye bike. Qadên gerîla dûrpêş dike, kemînan datine pêşiya gerîla ji bo pêşî li teqwiye hêzê û lojîstîkê jî bigire rêyan asê dike. Êrîşên dewleta Tirk ên li ser herêmên parastina medyayê rewa dike. Artêşa Tirk li Başûrê Kurdistanê bi dehan baregeh ava kiriye. Mît li Başûrê Kurdistanê li gorî dilê xwe tev dikere. Qada YNK'ê dike hedefa dewleta Tirk dagirkerê li Rojava rewa dike rêxistiniya bi navê ENKS'ê ya ser bi PDK'ê ve jî hevkariyê bi dagirkeran re dike. Li Şengalê hem êrîşên dewleta Tirk teşwî dike û bi îstîxbarata ku dide jî dibe sedem fermandar û rêveberên êziyan ji aliyê dewleta Tirk ve bêne qetilkirin. Rabûne li ber xiyaneta PDK'ê ji bo têkoşîna demokrasî û azadiyê ya li çar hêlên Kurdistanê li ser xetekê rast bê meşandin gelekî girîng e. Ji bo têkoşîna demokrasî û azadiyê gelê Kurd û hêza herî fedayî û mezin a dîroka Kurdistanê bigihîje astekî girîng û ji bo xwedîderketina li gerîla divê li dijî PDK'ê helwest bê nîşandan. Rabûna li ber PDK'ê li kêleka dewleta Tirk disekine wezîfeyekê welatparêziyê ye. Belê malbatên bi navê Pêşmergeyên Roj jî bangî zarokên xwe kirin da ku çekên xwe danin. Malbatên endamên Pêşmergeyên Roj yên PDK'ê dewleta Tirk re dixebitin bi navê Sebrî Taha Sebrî, Faris Silêman Silê, Xelîl Xalid û Hesen Îsmaîl bang li wan kirin da ku çekî daynin û tevlî parastina xaka xwe bibin. Nexwe ew ê wan bi her awayî red bikin. Ez Welîd Welîd Taha Sebrî me, emrê min 45 sal e. Ê pêşmerge Sebrî Îbrahîm in a, nav va de ye. Ev sê sal kar. Em qîma me dayê serê diçî. Çi nabê bira şerê bira ku jî çêbê. Em kam Kurd bira ne. Ev çi nabê qebûl nakin. Ev tişt nabê. Ev gotê ku te jî ber te ku nikarim ez wera tim ez jî wexî ez tu bera elba naxwe me ji du qut bû. Tav jî nema. Ev bêjim ev tişt çê nabê memnûa wa cî xwe xwe kin û bire medenî û şerê bira ku jî çê nabê. Û ev tişt tişt qîma me nayê. Ez Faris Silêman im. Muwalidê min 81 a. Birakî min ji xwe Qamişlo ma. Birakî min pişmergeyê roj a. Teqrîben ev 12 salî di nav de ye. Ji Qamişlo derketiye di nav de ye yanî. Ez dijî rabûm. Min got şaş e. Heke tê tewlî û pişmergeyê roj bibe we tewlî û hevala bibe yanî tewlî û welatê xwe bibe yanî. Em hacet in yanî. Em hacetê ciwanan e. Hacetê ê. Qamişlo na qebûl nekir yanî. Ber ku pişmergeyê roj hemû bi dijmin re şixul in. Yanî ji bo gerîla jî meselen wanakê dine pêş dijminê wa dijminê me wanakê dine pêş. Ji bo şerê birakujî çêbê. Ê em jî qebûl nakin yanî. Gerîla jî hemû birayê me ne yanî. Ew jî birayê me ne. Yanî şerê birakujî em qebûl nakin. Me got ewa çend derba me got silah dên werin yanî werin welatê xwe biparêzin. Însanê ku bi kêrê welatê xwe neyê bi kêrê cihekî dî jî nayê. Ji nav pişmerge derkeve çixulekî karekî dî bike ji xwe re. Ji bo tu nekevî wecihê birayê xwe de qîma xwe nayê. Paşê min got em te nas nakin. Sibe tişek te werê em te nas nakin yanî. Cenazê te jî em nayêne vê dê yanî. Ez Mihemed Elî me ê Seyîd Hesen ê Mala Hecî Şêxo me Seyîd Hêbî Cirmanî me. Ku du zarê birayê min in. Ena yek navî Xelîl e û yek Hesen e. Walla ê me em hêvî ji me hêvî dikin. Ino çi zarwê me wele zarwê çi însanê kurd berê xwe silah nedê birayê xwe yê kurd û biya dijmina nekin û em kurd in û em dixwazin welatê xwe çêkin. Em naxwazin biya dijmina bikin û em berê xwe silah bidine çi kurê min çi kurê biraziyê min çi êdî berê wan bidine hevdû û hevdû bikujin. Û ev na na em qebûl nakin ev tişt. Em ne razî ne. Em ne razî ne ji vî tiştî. Bo herin berê xwe bidine birayê xwe yê kurd. Gerîla bê wele çi însan bê kurd bê berê xwe bidinê de em ne razî ne wela. Xelîl Hesen birazî hêvî hêviya min li cem we hebê hûn berê silahê xwe nedine birayê xwe yê kurd û em tev de kurd in û em birayê hevdû ne û weke gotî tev de welatê me ye û dijmin Henekê xwe me nekê û we nekê. Ev rica min li cem we hebê. Belê piştî deh salan gora komê ya Kora Elo Enter hate vekirin. Dema havîna 2014 DAIŞ li Iraqê dest bi êrîşên dagirkeriyê kir. Li gelek deveran komkujî pêk anîn li pey xwe ji bi sedan gorên komê hiştin. Bi taybetî piştî ku parêzgeha Musulê kete destê DAIŞ'ê ji Til Eferê heta Şingalê komkujiyê mezin li dijî Şîeyên Til Eferê û Êzidiyên Şingalê pêk hat. Yek ji komkujiyên herî mezin ê wê demê li Kora Elo Enter a li nahiya Iyadiyê ya ser bi Til Eferê ve hate kirin. Bi hezaran Êzidiyên Şingalê û Şiayên Til Efer li vê derê bi komî hatin qetilkirin û hatin binaxkirin. Li gorî agahiyên berdest û şahidên vê komkujiyê derdora 1500 2000 cenaze di vê kora komî de henin ku hatine veşartin. Ev deh sal in malbatên windayiyan Li benda vekirina vî cihî bûn. Doh bi çavdêriya Daîreya Vekirin û Parastina Gorên Komî û Saziya UNITADê dest bi vekirina gora komî ya Kora Elo Enter hate kirin. Nûnerên Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî, Doktor Zêdan Xelef jî tevî Qeymeqamê Tileferê tevlî vekirina gora komî bûn û bi awayekî fermî jî dest bi kolandinê hate kirin. Nûnerê Serokwezîrê Iraqê Doktor Zêdan Xelek di peyama xwe de da Xalek di peyama xwe de da zanîn ku Biborînin Zêdan Xelek di peyama xwe de da zanîn ku wê ji bo bîranîna şehîdên fermanê li Kora Elo Enter biryardariyekê were çêkirin. Bi dehan malbatên Êzidî ji Şingalê berê xwe dan Tilaferê û her wiha malbatên Şîayê yên Tilaferê jî di destpêka vekirina gora komî de amade bûn. Kora Elo Enter nêzî 15 metre kor e. Û ji ber lehî, ba û baranê jî deh salan piraniya wê hilweşiye. Her wiha gelek dûpişk mar di gorê de hene. Ji ber vê rewşê komên kolandinê jî zehmetiyê di karê xwe de dibînin. Tê payîn ku vekirina vê gorê di navbera sê û çar mehan dewam bike. Belê hêzên Îranê kolberekê kuştin, Tora Mafê Mirovan a Kurdistanê ragihand do li sînorê Hengêjal a girêdayî bajarê Banê yê Rojhilatê Kurdistanê hêzên Îranê gule li komekê kolber re barandin. Di encama gule baranê de kolberê bi navê Sîna Resûlzadê yê 19 salî ku ji xelkê Serdeştê jiyana xwe ji dest da. Hate destnîşankirin ji serê meha Gulanê ve bi kêmanî neh kolber û kasibkarên Kurd ji aliyê hêzên Îranê ve jiyana xwe ji dest dane. Ji serê salê ve jî 36 kolber û kasibkar ji aliyê hêzên Îranê ve hatine kuştin. Zêdeyî 215 kes jî birîndar bûne. Belê Rêxistina Efûyê Navnetewî rapora darvekirinên sala 2023 an eşkere kir. Di rapora Rêxistina Efûyê Cîhanê derbarê darvekirinên 2023 an de ên li cîhanê wiha tê gotin, Di sala 2023 an de li 16 welatan bi kêmanî 1153 kes bi rêbazên cuda hatine darvekirin. Di darvekirinê de dewleta Îranê di rêzê yekê de ye. Tenê li Îranê 853 kes hatine darvekirin. Li gorî sala borî ev hejmar ji 50% zêde bûye. Piştî Îranê jî bi 172 kesan ku darve kir, Erebî. Erebîstana Siûdî tê. Somalî jî bi 38an di rêza sêyemîn û Dewleta Yekbûyî Amerîka jî bi darvekirina 24 kesan di rêza çaran de ye. Li welatên li welatên Afrîqayê yên jêra Sehrayê jî 494 kes hatine darvekirin. Li Çînê gelek kes hatine darvekirin lê hejmar nayê zanîn. Rêxistina Efûyê Navnetewî diyar kir ku heta niha 144 welatan qanûna îdamê rakirine. Kampanyên mezin ên li dijî vê cezê darvekirinê jî dewam dikin. Heta cezê darvekirinê temamî bê rakirin jî têkoşîna we dê dewam bike. Belê li Stenbolê herî kêm 81 kes hatin girtin. Hate gotin ku têkoşîn ne alternatîf e mecbûrî ye. Endama Ciwanên Demokratîk ên Nû Metîn Özkan derbarê polîtîka zextê ya li ser ciwanan û têkoşîna ku divê were kirin de axivî û got, Li seranserê civakê xizanî heye. Li mesela perwerdehiyê bigire heta tenduristiyê tu pêdiviyên sereke li Tirkiyê nayê dabîrkirin. Divê ciwan van pirsgirêkan cidî bibînin. Metîn Ozkan destnîşan kir ku rûyê nas ê faşîzmê di yekê Gulanê de careke din derkete holê û got, Em di yekê Gulanê de û hem jî hejdê Gulanê jî rastî îşkencê hatin. Hevalên me hatin girtin bi saetan destê wan ji paş ve tigelemçekirî man. Bi sedan polîs bi tundî êrîşî wan kir. Di rewşekî wiha de têkoşîn ji bo ciwanan ne alternatîfên mecbûrî ye. Ji bo vê jî divê ciwan xwe ji bo rojên dijwartir amade bikin û têkoşîna xwe xurt bikin. Her diçe qadên têkoşîna demokratîk tên tengkirin. Divê perspektîfeke ji bo qada demokratîk hebe. Eger perspektîfa demokrasî nebe, faşîzm wê bi ser bikeve. Divê ciwan li ser esasên têkoşîna netewa demokratîk pêngavekê bidin destpêkirin û xwe bigihînin hemû ciwanan. Em bang hemû ciwanên hestiyar dikin bibin parçeyekî ji vê têkoşînê. Belê namzetên Dem Partiyê ji bo hilbijartinê Cirnê Reş banga heyetên çavdêrî li hiqûqnasan kir. Li navçeyê Cirnê Reş a Rihayê wê di duê Hezîranê hilbijartin bên û kirin. Namzetên hevşaredariyên Partiya Demê Serhan Paydaş û Garîp Yeşîl ji bo hilbijartinê bê navber dixebitin. Derbarê xebatên hilbijartinê li bajêr de axivîn gotin ku ew ê bi ferqekî mezin ser bikevin carekî din. Namzetê Hevşaredariyê Serhan Paydaş diyar kir ku her çend hilbijartinên Sûyekê Adarê de bi ser ketibin jî piştî alîgirên AKP'ê sindoq şewitandin biryar hatiye dayîn ku hilbijartin bên û kirin wiha got, Dema akp fêm kir ku winda kiriye biryar da destwerdanê bike. Şaredarî ne aşê tu kesî ne. Malên xizmetê ne. Feraseta heyî bi salan e vê navçê bi rê ve dibe. Tu projeyekê wan ji bo feydeyê gel nîne. Divê baroya Rihayê, baroyên herêmê carekî din ev ji bo ku carekî din ev yek neqewime bi erka xwe re bin. Parêzerên me, muşahîdên me wê li ser sindoqa bin û divê hemû sazî li Cirnê Reş bin, çavdêrî bikin da ku bêhiqûqî carekî din dubare nebe. Namzet di hevşaredariyê Garî Pêşît jî got, Di sûyekî Adarê de vîna gel hate desteserkirin, ji ber vê yekê em li her qadê xebatên xwe berfireh dikin, em ê li Cirnê Reş serbikevin û dawî li newekheviya li ser jinê jî bînin. Belê li Agiriyê Mudiriyeta Polîtîkeyên Jinê careke din hate vekirin. Hevşaredara Agiriyê Hazan Hazal Aras derbarê dagirkirina şaredariyên û xebatên jinê de ji Jinewsê re axivî û got Mudiriyeta Polîtîkeyên Jinê ya ku ji aliyê qeymeqam ve hatibû girtin ji nû ve vekirin. Hazal Aras da zanîn ku gel têkildarê şaredarî û deynê ku qeyûm kirine agahiyan dixwaze û got, Di dema dewrgirtinê de tu agahî nedana me. Piştî me dest bi kar kir, me riya şêwirmendê aboriyê dest bi lêkolînê kir, demek nêz de wê deynên ku qeyûm kirine derkevin holê. Ji bilî deynan hejmarekî pir cidî ya girtina xebatkar û zêdebûnê heye. Ji ber deynan ji hesabê şaredarî hatiye biloqekirin. Me daxwaza rakirina biloqeyê kir lê niha tu bersiv nehatiye danîn. Em bi gelê xwe bawer in, em ê pirsgirêkên heyî bi hev re çareser bikin û bi disiplîna xebatê jî ya navxweyî Şaredarî teqez ser bikeve. Şaredariyê Dem Partiya Hewakê jî projeya Mala Bêhndanê ya Jinan ji nû ve xiste meriyetê. Şaredariyê Hewakê ya Dem Partiyê li navenda navçeyê Mala Bêhnvedanê ya Jinan vekir. Mala Bêhnvedana Jinan di serdema HDP'ê de hatibû vekirin û bi ji aliyê qeyûmê dagirker ve jî hatibû girtin. Hevşaredara Hewakê Aygül Kapikayalı û Hevşaredara Xelfetiyê Saniye Bayram Berdevka Meclisa Jinan a dem Partî Halîde Turkoğlu, rêveberên partiya, aktîvîstên TJA û gelek welatî beşdarî vekirinê bûn. Beriya vekirinê ji ber avahiya şaredarî heta mala bêhnvedanê ya li Parka Cumhuriyetê jî meş pêk hat. Hevşaredar Aygül Kapikayalı da zanîn ku bi vekirina ji nû ve ya mala bêhnvendanê serbilind û got, Jinên li hewakê ne bi tenê ne, li vir şaredariyekî jinan heye, em ê bi rengê herî xurt pêşengiyê ji jiyana wekhev û azad a jinê re vekin. Belê Orkestra Mezopotamya hewl dide gelên cuda bîne cem hev. Orkestra Mezopotamyê ji aliyê gelek hunermendên Kurd ve hate avakirin. Armanc dike her hunermendên ji gelên cuda jî bîne cem hev. Orkestra şeş meh berê bi dirûşma Orkestra Demokratîk dest bi xebatên xwe kir li Îzmîrê konsera xwe ya pêşî da. Derhêner û aranjorê Orkestra Mayê Kemal Yildirim têkildarê xebat û armancên orkestrê diyar kir ku komekê ji sê muzîkjen û hunermendan pêk tê orkestra ava kiriye. Armanca wan mezinkirina orkestrayê ye. Kemal Yildirim diyar kir ku ew di xebatên xwe de nasnameyê jinê, pirçandî, demokratîkbûnê esas digirin û got, Xebatê yekemîn ew e, danze berhemên koma komên Koma Amed û Agirê Jiyan ên berê girêdeyê Navenda Çanda Mezopotam Neçemê bûn ji nû ve aranje bikin. Di heman demê de bi lêv kir ku ew dixwazin vê qada hilberînê berfireh bikin û hedef ew e Orkestra Mezopotamyê bibe Orkestra Gel. Di heman demê de Kemal Yildirim diyar kir ku dê di rojên pêş de jî li Kurdistan û Tirkiyê konseran bidin. Li aliyê din şeşemîn rojên Ma Muzîkê jî wê yekê Hezîranê dest pê bike. Perwerdekarê Ma Muzîkê Ferhat Ertaş banga tevlîbûna rojên muzîkê kir û got, Werin em rewşa heyî Amedê veguherînin Kurdî. Li gor wî piştgiriya gel ji bo me pir muhîm e, ji bo moral motîvasyona orkestrayê pir muhîm e. Ez wê baweriyê de me ku gel ji xwe her tim xwedî lê derkeve û ew piştgiriya xurt dê bide. Belê li Amedê polîsan avêtin ser qeymeqam bi borînê avêtin ser qehwexaneya kurdî û xwediyê wê jî girtin bin çavan. Li Amedê welatiyê bi navê Ramazan Şîmşek qehwexaneyek bi tenê zimanê kurdî lê xizmet tê danîn vekiribû. Ramazan Şîmşek di panzdeh Gulanê roja cejna zimanê kurdî de daxuyanî da got, Êdî ew ê li qehwexaneya xwe tenê bi zimanê kurdî xizmetê bikin. Piştî daxuyaniyê jî nijadperestên dewleta Tirk li ser medya dîjîtal wî kirin hedef, gefxwane lincê dane destpêkirin. Vê sibê jî polîsên dewleta Tirk li navçe Amed Yenîşehîrê avêtin ser wê qehwexaneya kurdî, li wir lêgerîn kirin û xwediyê wê jî Ramazan Şimşek kirin bi çavan. Belê Hunergeha Welêt û Koma Cûdî berhemekî nû amade kirin strana Evdîşo bi hev re gotin. Evdîşo stranekî bi gelek şêwaz û cûreyan tê gotin. Weke çavkanî jî tê gotin ku ev stran li navçeya Culemêrg Çelê tê gotin. Koma Cûdî jî ev stran bi awayekî cuda şirove kir. Em jî dibêjin dest û keda wan û dilê wan sax be. Belê bi vê stranê em hatin dawiya bultena xwe bi xatirê we dem baş. Çav firkîn hev dû dixurin.